هفسروکا جدکا فرانسای فوزی اردمیر سیدازانین گو حتا نهات تو گاوین جدل جالی دسلات و نهات ناویتن و دیار کر گو آرمانجا دولت تنی قزنج کرنا وقتیا فوزیا گوت بی کردان چار سرینا به دسلات بخوجی براستی باش دزانه لجبر گو دخوازن تمنی خوی سیاسی درج بکه گاوان ناویجن کمیسیونا گو هاتی آوا کرنجی گلکی پاسیف و گراند مشه جالی شرط و مرجن پیویست به خدمت ناینکرن yani iktidar gelek bewiste divirda gav bavêje li feqet emrê xwe kin dike ji ber wî jî gav navêje em bûye wê dizanin feqet komisyonek hatiye avakirin jî ne ku em bibêjin şert û mercê pêvajoyê re xizmet dike li hîna ew jî pasîf yani wek giran dime yani devletê Ewropayê gelek tişt mehîn bûn li feqet em vî gavê de em dikarin bibêjin devletê Ewropayê jî nêzîkatiyê wan bi me pir samîmî nayê ama em bibêjin gelê wê em bibêjin dostê me hene têda yani wek gelê Kurd destên dostê me jî nava dewletê de em bibêjin nava welata da em bibêjin dostê me gelek zêde vî alîkariyê em hevin ku devleta Tirk divir de me got lê samîmî nine yani viya bizan ve ji bo ku berjewendî wan jî divî tiştî de heye feqet ferqa wî de nine yani heya îro em bibêjin şerê taybet ji hember Kurda hate meşandin hember PKK hate meşandin hemû zerara wan gela bûn feqet divî tişta aştiyane yani fayda wî ji gelê Kurd re jî ji gelê Kurd re çi ye ji gelê Tirk re jî ew e yani ji dewletê re jî fayda wî pir zêde ye li feqet yani viya bi xwe dizane feqet ew ku ji şer dibêjin lê bestene savaştan beslenenler mesela divê şer dixwin vî tiştî yani vî tiştî naxwazin yani çünkü şer wan berjewendî wan heye yani ew karê wan nayê ku yani va şerra xilas bibe em viya dizanin